Bahozan bayê bi toz and axê li Îraqê şon danîye set rewşa hewayê Kurdisyanê li rojhelat an başûr. Rêveberiya Giştî ya Tenduristiya Hewlêrê îro Pêncşemî 24 ê Heyva 4 a 2025 ê daxuyaniyek belav kir û daxwaz ji welatiyan kir ku eger haletên nexwestî hebin bi telefona telefonê 122 re telefon bikin. Rêveberiya Rêveberiya Giştî ya Tenduristiya Hewlêrê, bahoza tozê dibe sedema hesasiyet û çavsor dibin û diherikin. Hestiyariya dîfînê bi taybetî xêzika dîfînê sor dibe, iltihab dibe, dibe sedema xitimîna pozê û bêhnê. Zexta swînê, swînrijandin û enfeksiyonên guhê navîn gelek caran encama vê tozê ne û bandorê li mirov dike. Kesên bi astma û kebiziyê re dê nîşanên vê tozê zêde bibin. Gelek caran dibe sedema acizbûna çermsorbûn and egzemayê. Ew bandorê li rêka nefesê û pişikê dike, dibe sedema kuxşikê, pişikê û nerehetiyek, ji ber ku parçek mîkrob û bakteriyan hildigirin. Di dema tozê de divê welatî rêverzên jêrîn bişopînin. Yek deriyan pencere bigire an deverên tozê pakij bike, nemaze ji bo mirovên li malê. Di dema derketina derve maskek vekin û birek û ciyê swê veşêrin. Sê derî û pencereyan bigire heta ku hewce nebe, dernekevin. 4, bi taybetî dema ajotin û derketina derve gelek şilek veswîn. 5, sebzeyan bixer bivîswîn. 6, divê welatî bi kûçik û pisîkan re tevnegerin ku ev yek niha ji bo welatiyan pir girîng e, ji ber ber ku toz dibe sedema pirsgirêkan bi sewalan re. 7, welatî di rewşeke nexwestî de dikarin bi telefonê telefon bikin.